Ji ber bîr û rayên ciyawaz çendîn çalakvan tûşî çendiha arîşan bûyne û ta niha neşiyayne bi azadane ra û boçûnên xwe derbibirin. Li nahiya Şêladizê berdewam jimarek ji çalakvanan tûşî hêriş û astengên berdewam bûyne, wek ew dene xuyakirin bîr û boçûnên wan yên ciyawaz ew tûşî giriftan kirîne. Ev rûke bi mixabinî ve û pêçewaneyê wê çendê çi girîngî û çi bihayê wesanê nadene çalakvanê medenî. Pêçewaneyê we çendê rêgirî li hizr û bîrê we yên azad tê kirin. Ev ca em wek taxa genca wek çalakvanê medenî li nahiya Şêlazê em daxwaz dikin û daxwazê xwe geyne cihên peywendîdar ku rêge çareseriyekê bo vê kêşê û vê vê pirsgirêka heyî li nahiya Şêlazê çareseriyekê bo dirust bikin. Mixamiya li Kurdistanê giştî bi taybetî li devera me Badîna û li Şêladizê yanî bîr û boçûnên cewaz yanî wek xiyanet têne qelemdan. Yanî her kesekî li gel layanê desthilatê nebîtin fikr û boçûnên tu cewaz bin ev xwîn qelemdan. Lê mixabin bi vê tiştê xelkê me ew ke xelkekê têgihiştiye ew ke sedsala 21ê ye ew ke xelkek teknolojî roj bi roja pêş tevîtin xelkekî me gencên me gencê bîtin gencekî azad bîtin boçûneke azad bîtin komaltiya bi azadiyê bi demokrasiyetê bi ser tevîtin. Rêgirîkirin û hereşekirin li çalakvanan bûye sedem ku kar û çalakiyên curawcur bêhne rawestandin û êdî neşên bi timamî karên xwe bi rê ve bibin. Guman her devereka hizbek desthilat bît û hikûmetê rol nebît, dezgehên hikûmî û yên fermî rol nebin, ewî demî hizb tehekûmî biket. Eger tu neçiya jêr balê wê û wekî wê gotina nekê û mîkyaş nekê û can nekê dê te girî tu dê asteng ku dirust ket. Ev devere û Kurdistan bi giştî bi heqîqet devereke zer e lazim e zer bî, şîn e lazim e şîn bî, sor e lazim e sor bî. Eger ne dê hêrişê kene ser te, dê rêgiriyê li te ken, dê mala te talan ken. Heta eger ji hendê çendîn kes hatîne kuştin. Ji ber vê yekê jî bi taybetî ji nahiya Şêladzê û Dêrelûkê karên rojnamevanî zêde bi zehmet bû, karê çalakvanî zêde bi zehmet bû. Çend cara hêriş hatîne kirin, çend cara rêgirî hatîne kirin, çend cara bi name û telefon û peywendî û torên komelatî hereşe û goreşe û axivnê kirêt hatîne gotin. Dema jî ev demokrasiya hikûmeta herêmê behs ketin vêtin vêtin nimûne û îzbat bo xelkê bînîtin. Çavê wan rojnamevana bîn, çalakvana bîn. Êdî tu ji hindê netirsî tu hikûmet bî û xwe bi dinyayê hemiyê nede çalakvanekê bitirsî ku ev layene nîne. Yan tu ji rojnamevanekê bitirsî li ser şaşê televîzyonê du gotinan bike. Debê tu hikûmetek bî fe'lî hikûmetey fe'lî hikûmet bî fe'lî ew azadiya te heye tu tu bêxe ber çavê xelkî û ev wez'ê nû ke em tê de jî bi heqîqet zêdetir mihtacî hindê ye tu hêrişa nekeyî, tu aram bî, tu êkrêziyê biparêzî. Her wek jimarek ji çalakvanan bûme daye xuyakirin, li ser astê Badînan azadiya raderbirînê di astekê herî lawaz de ye û rêk pê nahê dedan bi şêwazên cuda cuda derbirînê ji hizr û boçûnên xwe bikin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Şêladzê.